Belê bîneran sebaretî daxuyaniyê Mihemed Şîa Sûdanî Serek Wezîrên Iraqê ez hez dikim serinca bû peyveka anku axiftineka John Bolton ku şêwermendê Asayişa Nîştîmanî ya berê ya Emrîka bû û balyozê her timê Emrîka bû li Netewên Hevgirtî bo Kurdistan 24 duh got ku gelek caran berpirsên Iraqî bi eşkera li ser ekranan dijayetiya me kirine lê hatina Washington li pişt perdê xelf el kawalîs daxwaza mana hêzên Emrîka kirine. Dibêje vê carê jî gelo wê husa be bêguman der encamên gotara Sûdanê di rojên bê de em ê bizanbî gelo ka fi'len husa ye, ciddiyet tê de heye yan jî xelf el kawalîs tiştekê din e. Bi her hal sebaretî rewşa ku li Iraqê ye ku ji hemû aliyan ve diteqe û dipeqe bêguman rewşeke tes'îd di rojê vê de ye. Bandoriya vê yekê li ser rewşa aboriya Iraqê çi ye gelo? Diktor Rêber Fetah û aborînas û mamosteyê zanîngehê ji Duhokê digel me ye. Diktor dema te baş be. Piştî hêrişa duh ya dronên Emrîka bo ser du mezina berpirsên Nuceba ya Heşda Şe'bî bihayê dînarî li hember dolarî daketiye. Kewata gelo yanî ev hemû rewşa tes'îd û tundiyê û ev hemû şer û lihevdan û dîtina te bandoriya wê li ser rewşa aboriya Iraqê wê çi be? Belê zor spas kak Hekar destê we xweş bîtin. Bi rastî tirsa destpêkê ya şerê cihiya û Felestîniya ew bûye ku ev şere teşenê bike. Me dît berev bi Derya Sor çû niho li Iraqê dewrê xwe ye heye û hêriş û hêrişê di hevberiyê heyin. Tirs li vê reve ye erê ek ve tenê bo rîspîkirinê ye hêrişên biçîk in yan jî destpêkeke bo şerekê mezin. Hebûna şerekê mezin û destpêkek bo şerekê mezin rastî wêrankirineka aboriya mezin bi dîv xwe de tînîtin. Tu zanî ka kekar aborî li ser pêşbîniya dihête geşekirin. Pêşbîniyê di şerî dema li Iraqê hebin û ev hêrişê di berdewam yê di rojane ku li ser hevdu dihêne kirin û Hewlêr tê dikevît û Bexda tê dikevît û Emrîkî û Îranî û Heşt hêten nav da pêşbîniyekê peyda diketin ku rewş berev xirabbûnê ve ya aborî veçîtin. Ev e jî kartêkirinê li ser astê bazarê bi rastî ya wazih e. Xelkek dema tirsîtin ku paşe roj neya baş e parê xwe hildigirîtin û dîşêtin sistiya aborî peyda dibîtin. Li ser fermanber û kadirên hikûmetê peyda dibîtin ji ber ku tirsa wê yekê heye dî hikûmet neşêtin. Muçê wan bidetin. Boçî? Çimkî eger berdewam bihayê dînarê Iraqî dabikevîtin û dolar nehêtin kêşeyeka aboriya mezin dê li Iraqê çêbîtin û dibîtin bîtê sebebê wê yekê ku hikûmet ji kar bikevîtin û sîstemekî aborî hemî têk biçîtin. Weberhênerên biyanî û heta yê navxweyî yê biyanî ji Iraqê birevin û yê navxweyî jî ji Iraqê birevin bi sermayê Iraqê biçîte ji derve. Ev e hemî layek. Layê ji xira giringtir ev e ku kartêkirina wê li ser bihayê dînarê Iraqî beramber dolarî. Me dît piştî van hêrişan êkser bihayê dînarî hate xwarê û dolar bilind bû. Ev e wê digehîtin ku kak hekar dînarê dolar li Iraqê xistine rûya dolar ya di lepêt Amerîka de me divêt me nevêtin. Û daxwazî jî ya di ser dolarî Belê belê doktor ev yekî pirsar pirsiyarê min e bo te helbete tu zanî jî ke qasa kilîla qasa Iraqê di destê Amerîka da ye. Di heman dem de Amerîka jî hebûna wê li Iraqê li ser xwesta Iraqê ye û Amerîka gelek ked daye bo Iraqê. 5000 serbazên xwe kirine qurbanî 2000 Rûsyan. Bi sedan milyar dolar bigire trilyon dolar kirine qurbanî di pêxemeta Iraqê. Bi dîtina te wisa yevsanahî ye weke Sudanî bêje Emrîka êdî Iraqê bi vî awayî vala ke berjewendiyên xwe yên aborî û kompanyên xwe hemiya vala bike. Yanî pêşeroja Iraqê bi taybetî jî ji rûyê aboriyî ve kartêkirina Emrîka wê çi be gelo? Kak Hekar ez bar nakem hikmeta Iraqê û heta hemî siyasiyên Iraqê jî cidî bin ji vekêşana Emrîka ji Iraqê. Çikî ew dizanin cara te gotî kilîla qasa Iraqê ya di lepên Emrîka de. Dibîtin ji rûyê îlamî ve ragihandinê ve li ser televîzyonê yan bi daxuyaniyekê de serokwezîr yan heta her wezîrek û layenekî siyasî vê tiştî bi rabigehînin. Lê di waqî de ez bar nakem çi rastî ji bo vê bîtin û bişên desta ji Emrîka berden. Destberdan ji Emrîka yanî daruxana her çi nebîtin ya aborî, ez nabêjim ya sîstemê dewletê yê Iraqê, belku daruxana aboriya Iraqê. Yan ku her wextekî Emrîka destê xwe ji aboriya Iraqê vekêşîtin û bişêtin şerê aborî digel Iraqê bi cidî biketin, mena wê ew e ku dînara Iraqî ji 200 û dê derbas bîtin. Qîmeta wê beramber dolarî. Mena wê hatina dolarî dê gelek zehmet kevîtin bo Iraqê. Mena wê ew e ku dê tu dizanî Iraq welatekê wek ji royê siyasî ve yê heş e. Her bilindbûneka bihayê dînarî beramber dolarî, kêmbûna bihayê dînarî beramber dolarî ekser kar têkine di ser cadeyê diketin û ser rewşa jiyana xelkî diketin û layenên siyasî hene hazir in û li hîviyê ne ku vê vê kaxezê bi kar bînin ji bo hindê hikûmetê pê bêxin yan pê hindê cadeyê rakin û xwepêşandan dest pê bikin. Iraq welatek nîne ji Tirkiye dema qîmeta dînarî têta xarê, qîmeta lîrê Tirkî têta xarê kontrolê biketin. Iraq welateke biryarên siyasî aboriyayê birêve dibetin. Lewma jî eva li Iraqê çêdibîtin eger cidî bît ku bo derêxistina Emerîka mana wê cidî Emerîka jî di şerê berjewendiyên Îranê li Iraqê ketin û cidî dê givaştinê li ser hatina dolarî ket û nahêtin nek tenê dolar nahêtin bihêtin îhtîmala êdî çûna petrola Iraqê jî astengî bikevine tê de. Lewma ez bînim eva dibîtin ku desthilatên hikûmî dibêjin vêtin hikûmeta vêtin Amerîka ji Iraqê derkevîtin Babetek îlamiye û zêdetir. Belê Doktor Albert John Bolton şêwermendê berê Asayişa Nîştîmanî Amerîka jî ev daxuyaniyê dabû ku gelê cara berpirsê Îraqê bi eşkere dijatiyan kirine lê li pişt perdê daxwaza vemana wan kirine. Kewata em eger bêjîn bo nimûne Sudanî dibêje em bi xwe bawer în hemû rêkarekê bigirîne ber ji bo parastina welatê xwe serweriya welatê xwe tu zanî ji ev hemû hevrikiyên navxweyî eqlîmî têne kirin dibe Rehendêwan yên serekî rêrewên stratejîkên bazirganî, wize û aborî be. Kewate gel û fiilen hikûmeta Iraqê şiyaye bingehek binemayê jêrxanê xwe yê aborî wisa mikum ket ku bikar be li ber xwe bide tehediyata hindek pêşhatên şinişkeyî biket. Kak Hekar, Iraq jî vê zanît û Amerîka jî vê zanît. Derkeftina Amerîka ji Iraqê yanî teslîmbûna Iraqê bi hemî pêgehê xwe yê aborî ve bo Îranê. Menayê bazarekî te Iraq kire yekeyeka îdarî ya girêda Îranê ve. Îranê çi ji Iraqê divêt dolarê wê divêt bi serahet. Û jêderekê serekî yê dolarê Îranê ku bo temwîla projeyên Îranê Rojhelata Navîn em zanîn Iraq e. Emrîka ne vê bi desta jê berdetin ji ber ku dest berdan ji Iraqê ji riyê aborî ve û rewş bi vî rengî bimînî di manewê roj radestkirina Rojhelata Navîn hemiyê bo Îranê. Ne Emrîka vê diketin û ne çi hikûmetên Iraqê jî dişên vê bikin ji ber ku her hikûmeteka vê biketin manewê roxandina wê ye ji riyê aborî ve. Ji ber hindê ez bawer nakim ev e çi rastî ji bo hebîtin. Lê dimînîtin babetê diyê giring ku Erê ev nakokiyên weke peyda dibûn û şer û pêkdadanê çêdibin, dê berev kêrfê wê berev cê helbûnê ve çît yan jî li astekî di rastî tin. Rastî cê berev cê helbûnê ve heger biçîtin, bi rastî tehdîdeka zor a mezin ser aboriya Iraqê heye. Tehdîdeke li ser hindê ku Iraq wekû dewlet nemînîtin, hikûmet nemînîtin, hemî tişt berev roxanê ve biçîtin. Ez bawer nakem jî bi vî rengî biçîtin bi rastî. Belê besa wa tête dîtin ser erdê diktor roj bo rojê zêdetir in, roj bo rojê astê tundiyê dijwartir e. Yanî ewa ku li ser erdê tête dîtin bêguman wisa beylî ye, wisa xuya ye ku astê tundiyê wê berev zêdebûnê û dijwarbûnê biçît. Belê belê wisa ya berefendê ve çîtin bes dîsa weko berjewendiyên aborî el berçav farik verin bîtin ez şirovekarekê siyasî nebim bes berjewendiyêt aboriyêt Iraqê wê rêdanînin eve berev bilindbûnê ve biçîtin belkî Îranê berev hindê ve biçin û Îranê jî hest ketin eve berev zêdebûnê ve biçîtin û ji hindê jî ku givaştinê ser hikûmet û ser layenên siyasiyên Iraqê biketin destê Amerîka ji Iraqê derbêxîtin. Lê qet ya di bawerdanî ne her wekî te jî gotî 5000 serbazên Amerîkî xwe li Iraqê kiriye qurban ne ji bi xatira Iraqiyan e ji bi xatira parastina berjewendiyên xwe yên aborî ye. Van berjewendiyên aborî yên çend sal e bi zavê diketin parêzîtin û sapsanehê radestî Îranê biketin ez qet vê bawer nakim min di bawer cî danîne siyaseta Amerîka wisa sade bîtin ku bi givaştineka besît ya Îranê Doktor helbet babet û pirsên aborî û siyasî her du do rûyên yek dirav in bi hev re girêdayîne tu dizanî bûne mine berê xwe bike Hûsiyên Yemenê. Tengava Eden, Derya Sor ku Tengava Eden yekê ji rêrewên stratejîkê navê ye bo derbasbûna keştiyên bazirganî li wêrê van keştiyan desteserkê de rewşeke dijwar li wêrê dirûst kiriye. Kewata tu nabînî gelo ev şer çend rehendekê siyasî heye, hind rehendekê aborî û bazirganî jî heye li deverê? Kewata bi giştî rewşa deverê ji aliyê aborî ve tu çawa dibînî? Xwe kak Hekar reftarên siyasî hemî gava rengvedana berjewendiyên aborî ye. Amerîka li Iraqê nîne ji bi xatira çi çi wela parastina Iraqê ya ji bi xatira berjewendiyê xwe yê aborî li vêrê. Îran jî li Iraqê nîne ji bi xatira hindê ku Iraq bîta welatekê bi xêr û bêr û welatekê serkeftî û Iraqê ser bêxîte. Ew jî ji bi xatira berjewendiyê xwe yê aborî ya li vêrê. Ji ber hindê jî mebde'ê ku tu li dîr şerî bike da li nêzîk be berjewendiyê te yên aborî bi hêz bikevin, Emrîka û Îran herdu li Iraqê bi cih tînin. Lewma jî saha Emrîka û Îranê li Iraqê di berjewendiyê di herdu kayê di aborî de ye. Rast e di berjewendiya Iraqê de ne lê çi tişt destê Iraqê nîne. Ez bêjme te herdu kilîlê Iraqê Yê aborî tlepê Emrîka û Îranê dane û ew yê pê rêve dibin. Ew di çend berjewendiya xwe de bikarînin ev e ya tête kirin û ez bawer nakim jî qonaxê nêzîk de ev rewşa li Iraqê yê kila bît ne bo Emrîka, ne bo Îranê, ne bo Iraqiya bi xwe. Ez bînim ev kêşe dê ya berdewam bît û ji bo çî? Ji ber ku rast e Iraqê hez nakin û bi vî rengî ya berdewam bît. Lê Emrîkî jî hez ken û Îranî jî hez ken ya berdewam bîtin ev rewşe çikî di berjewendiya wan ya aborî de ye. Belê Doktor Rêber Fetah, aborînas û mamosteyê zanîngehê li Duhokê. Gelek spas Doktor.